زانینگەها دیجلê ya Amedê red dike ku têza bi zimanê Kurdî li zanîngehan hat be qedexekirin. Serokatiya zanîngeha Dicle daxuyaniyek belav kiriye û tê de dibêje ti guhertinek di bernameyên wan de nehatiye kirin û zimanê xwendinê jî nehatiye guhertin. Di daxuyaniyekê de hatiye ku gotgotên li ser torên civakî derbarê qedexekirina têzên bi zimanê Kurdî nerastin û ew agahî şaşin û bi zanebûn têne weşandin. Ji sala 2012 ve beşa xwendina bi zimanê Kurdî tevî kulturê zanîngeha Dicle hatiye vekirin. Di sala 2013 de xwendina masterê jî bê têz û her wiha di 2015 de jî xwendina master û doktorayê bi amedekirina têzê li wê beşê hatiye dest pêkirin. Zanîngeha Dicle dibêje heta niha 86 xwendevan li beşa xwendina ziman û kulturê Kurdî bawernameya masterê wergirtine û her wiha 10 kesan jî master de amedekirina têzê de û 6 xwendevan jî bawernameya doktorayê bi destxistine. Ji yekemîn roj û heta niha jî tu guhertinek di bername û zimanê fêrkirinê de nehatiye kirin. Berêz Şerefxan Cizîrî berdevkê platforma zimanê Kurdî ye li Amedê mêvanê me ye. Berêz Şerefxan li gorî we ev nûçe çima hatiye belavkirin demekê de zanîngeh dibêje tiştekî wisa nîne qet zimanê Kurdî têza wê bi Kurdî nehatiye qedexekirin. Roja te bixêr bê kekê dildar û cejna temaşevanê me jî pîroz bê. Ev belavoka daxuyaniya got yani zanîngehê belav kiriye xumamî tê de heye. Ne zelal e. Dibêje me statû neguhertiye. Yani statû wexta got serlêdana saziya perwerda bilind kirine yok jê re dibêjin. Li wê dekê mesela got wê tez û gotar û gelek tiştê xwe bi Kurdî binivîsînin wir de zelalî tê tune. Lê li deverê din hema li Mêrdînê, li Bîngolê, li Mûşê li gelek deverê dî bi zimanê Kurdî tez tên nivîsandin, lîsans, doktora tê kirin. Bes Diyarbekir yani Dicle, zanîngeha Dicle di vir dekê xwe parastiye gotiye na lê bes di wir de xelîtîk mezin di vir de heye dibêje yani em bêjin Farisî û Erebî jî bi Tirkî tê xwendin. Bes em li vê dekê em ne Farisîn û em ne Erebin jî em Kurdin. Zimanê herêma me jê Kurdî ye. Wexta got beşa Kurdî vebû li her deverê divê xwendekar bi wî zimanî tezê xwe, kitêbê xwe, pirtûkê xwe binivîsînin. Tiştekî ji vê meqûltir tune yani. A meqûl ev e. Bes ew di hinek mesela de ew ê mey heremî em çi bêjin berpirs bürokratên heremî gelek cara li gora daxwaza xwe dimeşin. Ne li gora em bêjin mantık, li gora aqil, li gora tiştê wilo dimeşin. Ma yani normal e yani pêk an e got mero bêje wala beşa zimanê Kurdî edebiyata Kurdî gerek bi Tirkî teza xwe bide. Yani xêr e anha dîroka dinyayê tu dikarî Tirkî bidî. Bes zimanê Kurdî û edebiyata Kurdî divê bi Kurdî bê nivîsandin. Heger ne wilo be yani çi mana wê heye wî çaxî mana tune ye. Ba min di vir de serokatiya zanîngehê ketiye qorziyekê tengav bûye îca ji ber wê yekê dibêje me guhertin nekirine ne rast e guhertin kirine û ev guhertin jî ne li gora ew daxwazê got wexta got beşê Kurdî edebiyata Kurdî li zanîngeha dest pê kir diva bû ew kesê wê de bibin pisporê Kurdî, zimanê Kurdî, bibin pisporê zimanê Kurdî û ê edebiyata Kurdî. Ê wextê got tu bi Tirkî serwa ferz bikî ew daxwaz ew armanc ji holê radibe. Belê. Piştî 2016 hewla derbeyê ku bi ser neket gelek yasa hatine guhertin û rewşa awarte platformên zimanê Kurdî gelek rêxistinên saziyên ziman hatine girtin lê em çima hemû hêz û îtimada xwe bêxine ser zanîngeha Dicleyan zanîngeheke din ji bo fêrbûna ziman. Keko niha ev beşê got niha vebûne ji bo piranî ji bo mamosteyê Kurdî bigihînin. Ji bo wilo vebûn. Mesela li zanîngeha Mêrdînê nêzîka 600 mamoste bawermendiya xwe girtin
او کاری مامۆستەتیە بکردنا دبستانی سەرەتایی دا و ناوەندی دا و فلان وەختا گۆ ئەو ئارمانج بە yani divê em divir de karibin yani mesela bêjin kesê got bawermendiya xwe negire yani wê beşê tewaw neke ma çawa derzê bide ma tu dizanî karê dewletê karê fermî wiha dimeşe yani divê bawermendîk mere ji zanîngehê ji deverekî saziyekî dewletê hebe got karibe wî karî bike mehendis jî wilone ez ê ji te re bêjim پزیشک جی ولونه از اشترا بیجم ماموسته جی ولونه یعنی اولش کی غریبه ماموسته شرفدینانی لید پراتیکی دا گلق دغل استر زمان هانا ده همان دمی دج مثلا وقتا کو سربست نه بس صدی صد زمان ما تو ماموسته پیب گهین جویل کی درسا بدن کی لکو بدن کی ماسین مالباتان جی هنه جبوی هین کرنا زارو کن خو بالزمان و شاندنوان لبر درسین کردی بله او جی پرسکریک دنه که دلدار دیتنا تا جیده سوالا تا پرساتت جیده لی ام نها نسر وید پیون ام سر پیرابونین زانینگاه دیجله دی پیون بله yani mesela ew zanîngeh li gelek deverê dî hene li Kurdistanê gelek deverê dî hene hemû perwerda xwe û tezê xwe û yani derzê xwe hemû bi Kurdî dibînin bi Kurdî didin kes heta niha Tirkî ser wa ferz nekirine û tu zanî beşa Kurdî hem kurmancî ye û hem jî zazakî ye yani hevalê me got ji em nas dikin ji beşa zanîngeha Dicle mezûn bûne tezê xwe bi zazakî nivîsandine wexta got tu Tirkî ser wa ferz bikî yani ev tişkî gelekî xerîb dibe çi dibêjin yani tişkî got ez bawerim dinyayê belkî kesî tişkî wilo nedîtibe lê ew mesela dêw bava we gotek herem kir tiştekî gelekî ciddî ye em platforma zimanê Kurdî jî em ji pêşî de dibêjin pêşiya her kesî hemû kesa divê Kurd bixwe xwedî zimanê xwe derkevin di nav xwe de Kurdî biaxivin siyasetê bi Kurdî bikin pêwendiyê xwe civakî bi Kurdî stranê xwe bi Kurdî bêjin henek û qerfê xwe bi Kurdî bêjin şîna wa bera bi Kurdî be giriyê wa bera bi Kurdî be yani em divê pêşî xwedî li zimanê xwe derkevin ha dûra jî em ê hinek mafa ji dewletê bixwazin ev jî mafê me ye em hemwelatî nelvir wek hemwelatî mafê me heye got em doza zimanê xwe perwerde bi zimanê xwe bikin û zimanê Kurdî bibe zimanê fermî li tenişta zimanê Tirkî zimanê Kurdî bibe zimanê fermî yani divê statûyek yani payebilindîkî Kurdî hebe Kurdî em bêjin li bazarê navkarê dewletê de li herema me divê yani xelk karibe debara xwe jî ser vê sportiyê bike yana mesela ma hema te zanîngeh vekirin û hema di ciyê xwe de wilo man tiştekî nûh nekirin yani ev ne ba min ne armanca destpêkê ne armanca hikûmetê jî ne ev bû gotin gav bi gav em ê perwerda zimanê Kurdî belav bikin hêviya me jî ji hikûmetê ev e divê xwedî li reformê xwe derkevin باشه xwedî reformê xwe derkevin û vana gav bi gav pêş de bibin nego paş der belê kerem ke باشه یعنی از دیسا سر زانیگاه دیجله پرس بکن بریا کو اشکرا ببه کوان هنگو هرتن چیکرنا جبو پیشکش کرنا تیزا بزمان کردی دا چه فایده گهاندی زمان کردی و زانیگه دواره پرورده ای دا دواره زانسته دا به کردی که دلدار فیدا و باش چه بویه هەواڵێ مەی گۆشت وێرێکی خوێندنە gelek جوان di medya Kurdî de niha dixebitin gelek جوان ez ê bêjim di rojnama de dixebitin hinek ji wa bûne mamoste hinek ji wa em ê bêjin yani belê fêda wê bûye doktora hatine nivîsandin lîsans hatiye nivîsandin yani hey fêda wa zanîngeha li zimanê Kurdî li edebiyata Kurdî heta pêve girêdayî li doza Kurda jî dibe yani wexta got zimanê Kurdî bibe xwedî statû yani bê qebûlkirin li aliyê Tirka ve ji hêla resmî de ji hêla fermî de ew tiştekî pêwendiyê Kurda û Tirka jî normal dibin îro gelek kes ji bo stranek Kurdî gotiye xortekê keçeke ya jî yeke dikarin bê kuştin dikare tûşî êrîşan bibe dikare mesela em bêjin gelek cara em dibînin got mesela kesê nejatperest kesê aqlê wa sivik e yani gelek carî êrîşî Kurdê got Kurdî de axivin ya jî li deverekê hestê xwe bi stranên Kurdî tînin ziman dijî wa derdkevin û êrîşî wana dikin yani wexta got zimanê Kurdî li navçeyên Tirkiyê çend bûyerên wiha çêbûne em behsa Amedê bikin platforma zimanê Kurdî zanîngeha Diclê mamosteyên pêgehiştî
چه هاتیه کرن جبوی بازار آمده و بازارن دنین لباکور به کردی بن جبر کو تکی د بهیزی به ترکی داخبه همو تشتیوان به کردی یعنی به ترکی تنویساندن چه هاتیه کرن جبوی اف بگو هرتن جبوی کردیه به تایبتی ناوا گنجان دا كيكي دلدار بله بله كيكي برنامجك ما هي كيكي دلدار يعني تشتن هنا هما تاني اتولو تشي نابه تزاني زوزو تشي نابه يعني انها مدس برنامجك كريه اف برنامج ما جبر اف نخوشيا فيروس كورونا قال لك استنجي دركتم بيشيامه يعني برنامجك ما هي ام دخوازين جو كردي دناف خلق مدى بلاف به او كسي جو بكردي نكا يعني مثلا تريد در حق دياربكر ده قال لك تشتين جوتن دبي كاس كردي نا بيفن نراسته ايجو كردي بيفن هنا بس هجمارا وا نلقورا دليميه يعني ام بيجن جرك صدي نوت صدي صد ملتي دياربكر كردي باخ ارمان جامع اوا بس بروجه كي چينا بتزاني لي ايجو كردي اخفن ايجو چالاكي خب كردي دكن سياست كردي دكن پرتوكاب كردي چاپ دكن سترانا بيجن گلك ستات كن جي هنا برايا من دفرده جرك مرو ببينه گو يعني خباتك تيكرن لاف خبات جي دوي پرالي كرد خودي لي دركبن يعني نگو هما تنی استوی پلاتفورم زمان کردی ده به راست پلاتفورم ایرو روله کی باش د پرسا زمان ده دلیزه بس دوی گله مجی دوی سیاست مداری مجی بازرگانی مجی از کوزان خوندای مجی همو خودی زمان کردی درکوین مدیا ما مثلا روداف بیجن روداف 24 ساعته و شانی کردی دیگه ساعته وا خوش به کردستان 24 جولو یا تلویزیون میدی جولو نه افجی دبس دبه يعني سبب جو زمان كردي قالك بلافتر ببه وببه خدي ستاتو يا ايمجا كاريما قالك جرانه درو يعني تشتيغو بالصلاه ده صلاه هاتيه درو جاده امن كارن شاره سر بكن بس امي باوري بهشمندي لسر جو زمان كردي دناف كرداده بلا ببه مي بخبتن بله گلک سپاس مامستا شرفخان جزیری بردف که پلتفرم زمان کردی تو جامعه دی بوی میوانی بولتنامه دم باش